Operasyonên artêşa Tirkiyeyê ya li hemberî baregehên PKK berdewam dike. Çavderên siyasî helwesta berdevkê Konseya Ewlehiyê ya Amerîkayê Alistair Baskey ya derbarê bombebarana artêşa Tirkiyeyê de ji Rûdawê re nirxandin. Li gorî hin çavderên siyasî Amerîka hem piştgiriya dewleta Tirkiyeyê dike û hem jî dixwaze artêşa Tirkiyeyê dev ji bombebaranê berde û vegere pêvajoya çareseriyê. Yani iktidal çağrısı ve müzakerelerin bir an önce başlaması. Ji bo her du aliyan jî banga îtidalê hate kirin. Ev daxuyaniyeke klasîka Amerîkayê ye. Amerîka dixwaze hem PKK hem jî dewleta Tirkiyeyê careke din vegerin pêvajoya aştiyê. Lewre di civaka Tirkiyeyê de tirseke mezin heye ku careke din şer di navbera PKK û artêşê de dest pê bike. Hin şîrovekar jî di wê baweriyê dene ku şerê ku di navbera PKK û artêşa Tirk de berdewam dike, di qada navneteweyî de dê destê PKK sivik bike. Vî durumê ji bo PKK rewşekî baş nayîne. Anka em karin vêya bi rehetî bêjin. Mesela peyê de li hemberê îşî de gelek herbekî mezin da ji bo wî meşruiyeta wî di qada navnetewî zêde bû. Fakat eger PKK bi Tirkiye herb bike, PKK êrişî Tirkiye bike, vêya evê ser rewşa PYD jî bandorekî menfî evî çê bike. Berdevkî Ewlehiyê ya Amerîkayê Alistair Baskey derbarê nêrîna Amerîkayê ya li ser bombebaranê baregehên PKK de gotibû ew dixwazin Tirkiye û PKK carekî din vegerin pêvajoya çareseriyê û li hev bên. Wekî rayedanên Amerîkayê şîrovekarên siyasî jî banga li hevhatinê her du aliyan dikin û dibêjin rêya çareserî ne şer e, diyalog e. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amerîka.